Li ser civîna Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê me mêvandariya mamoste Ne'met Dawûd endamê desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye ku niha bawekî rast rast mire. Mamoste Ne'met Dembaş eger di destpêkê de ti behsa mijarên herî sereke ku di civîna we de hatine gotûbêjkirin dema ku we civîn li dar xist kerem ka. Gelek spas bo te bo temaşevana û guhdarên hêja. Spas. Bi rastî duho hevdê meha Şibatê civîna Encûmena Niştimanî Kurd cara yekemîn piştî kongirê dawî ê encûmenê hat lidarxistin. Weke civîneke îhtiyacî bû lakin di wextekî girîng de hat lidarxistin. Civîna me bi rastî yanî du mijarê wê sereke hebû. Yek jê mijara siyasî bû. Mijara siyasî jî yanî di warê vê erdhejandina ku li deverên kurdî û Tirkiye û Sûriyê hatin derxistin yek jê ew bû. Yek jî emeliya siyasî bi giştî û yek jî ser yekrêziya kurdî bû. Yanî tu derfetê bide me ev di warê siyasî de bû, di warê rêxistinî jî hinek war hebûn. Tu derfetê bide me ez ê kurtî li ser van xala rawestim. Baş em ê ji mamoste Nehmet eger tu ji ya siyasî dest pê bikî. Belê baş. Yanî ême mesela erdhejandinê rast e karîsetek gelekî mezin çêbû, karîsetek însanî ye. Yanî milet li Tirkiye, li Sûriya gelek zehmetî û gelek qurbanî danî. Lê ême bi nisbet me jî deverên kurdî li her du aliyê sînor bi rastî gelekî êşiyan û bi nisbet Kurdistana Sûriye jî li Efrîn, mentiqa Efrînê, Efrîn û bajarê Cendrêsê yanî gelek wêranî dîtin û gelek qurbanî dîtin. Berê wetayê wan rewşa wan gelekî zehmet bû. Bi ser vê zehmetiya rewşê de jî ev erdhejandin hat û ev karî ser bi serê miletê me danî. Yanî ev erdhejandin ji xêrî ku karîseta bi serê xelkê de hatiye wê tesîratê wê dirêj bikin ne bi salekê û du dua wê wê bimînin wê gelek sal tesîra xwe li deverê bi giştî bikin wê ev wed'eya berdewam bike û ji ber wilo jî yanî rawestandina li ser gelekî darûrî bi nisbet me wek encûmen yanî me got me yanî em hatin berpirsiyar bûn wek encûmen çi pêşkêş kir di miletê me re yanî ez kurtî bêjim Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja yekê de hinek name şandin ji dewletên ên xwedî bandor re, ji Umamil Mutehîde re, ji Amerîka re, ji Fransa re, ji Brîtanya re, ji Elmanya re, ji Siûdiyê re, ji Qetar re. Yanî ev dewletên ku xwedî bandor in bi rastî me bangek ji welat şand me hêvî ji wan kir ev karîseta mezin ku karibin rolekê baş bilîzin û karibin alîkariyê bişînin ji deverê ku menkûb in û bi taybet jî devera kurdî ji ber ku devera kurdî bi rastî bêxwedî ne. Baş e mamoste Nehmet vê derê yanî ji bilî bangê. Ev yek jê bû yek ji karê me bû. Belê belê. Ji bilî bangê ew biryara ku Encûmena Şimeniya Kurd heye ku ofîsên xwe li wê dirê encûmenên xwe cihên xwe li wê dê aktîv bikin eger serê bi zerarî rawestin. Yanî ême di vê warî de Yanî arî tiştê ku encûmen bi nisbet vê yanî ew yek bû mesela nama bû a diduwa me her du mumesiliyatê xwe li Kurdistanê û li Ewropa me îaz da wan ku karibin alîkariya bidin hev û zû ji van devera re bişînin ji Efrîn û Cendrêsê re ev kareya jî me kir. A di bi nisbet meydanî Me roja ewil de me têkilî bi Encûmena a Xwecehiya Efrînê kir ku alîkar bin bi xêrxwaziya Berzanî ku derbasî wê deverê bûyî bi rastî cuhdekî gelkî mezin kirine alîkar bin ji ber ew xwedî hê cihên alîkar bin bi xêrxwaziyê re bi cihê ku gelek êş û ezerî lê çêbûyî bi belavkirina musaedata alîkar bin û aniha Me îaz daye ku bi rastî em jî gel wan de'm bikin û ofîsê xwe vekin, meqeratê xwe vekin li Efrînê û li Cendrêsê. Hûn dizanin heta ana encûmena me yî xwecihî li Efrînê û Cendrêsê karê xwe dikin, lakin tu meqeratê wan î resmî tune ne û rê nehatiye dan ji wan re ku meqeratê xwe vekin. Aniha me biryar stendî ême kî bihêle kî nehêle, em ê biryar me dayî ku divê ev. Xwecihiyaya meqeratê xwe vekin û alîkar bin di tewzî'a van musaedata de ji alîkî û ji alîkî din jî tewsîq bikin belgenama hazir çi întîhakatê ku çêdibin dijî miletê me li wir yan di vê tewzî'a musaedata di mentiqê de çi cudayî çêdibin di vê meselê de û alîkar bin bi xelkê re bi xelk wan bibînin miletê me pê bihise ku xwecihiya Meclisa me li Başe mamoste Nehmet vê derê yanî pirsek tê holê bedam ve Encûmena Şmeniya Kurd biryar standiye ku em bêjin baregehên xwe bi fermî veke yanî encûmenên xwe dikarin bêjin ku pêngaveke ku Encûmena Şmeniya Kurdî li Sûriyê tevlî hikûmeta demkî jî bê sibe rojê de? Na, na, ev ne girêdayî bi mesela hikûmeta demkî ve, mesela îtîlafê û hikûmeta demkî hinek meselên me wan di tev hev hene. A niha bi nisbet me em dibînin xwe dibînin xwediyê cih, xwediyê miletê xwe li wê deverê ne, ew dever deverek kurdî ji heqê me yê tebîî me xwe ji xiya me li wê dekê xebatê bike, ji heqê me yê tebîî jî ku meqerekî wê hebe xelk xwe lê bigirin. Heta aniha rê nedan meqeratê xwe ji xiya me li wê de vebin, aniha em ê vekin rê didin rê nadin ew dibînin mesela ku lê biryara me ew e divê xwe ji xiya me li wê de bi karê xwe yî çalak rabe di xizmeta miletê xwe de bi yek û tewsîqa Kî kî ji aliyê ku rê nedaye mamoste Nehmed yanî te got ku rê nedaye ofîsa me were vekirin kî yê ku rê nedaye? Bi şekil am tu carî ew heta aniha yanî sultatê li wê dekê mane her bajarek bi destê fesîlekî li her bajarekî di bin kontrola fesîlekî de ye heta aniha tu rê nedidan yanî rê nedan em karibin Yanî heta carekê civînê xwe kirin hatin girtin. Yanî hevalên me xwe cihê di civînê xwe di civîna dihatin girtin û metbuatê wan. Axir gelek tengavî çêdibûn. Ana em ê vekin ji bo karibin alîkar bin bi xelkê re ev kevaya me avêtî. Baş e mamoste Mehmet li ser em bêjin asta rêxistinî we çi biryar standin çi pêşveçûn çêbûn piştî kongir? Ez berî wê na di warê siyasî de nuqta gelekî muhim heye divê em vê na ser bisekin. Yanî nîzama Sûrî ne tenê aciz bû ku musaedata bide xelkê, erqele jî çêdikirin ku bigihîne xelkê. Bi mana yanî weda li Sûriya giyayî astekê ev piştguhkirina mujtemeyê dewlî ji qediya Sûrî ve û sekinandina emeliya siyasî bi rastî îro gelek tade li miletê Sûrî dibe. Ev tiştaya ne tiştekî rast e. Ême wek Encûmena Neştimanî me de'w kirî ev dewletana bi rola xwe rabin emeliya siyasî ji nû re tenşîz bikin helek nîhayî ji ezema Sûrî re bê dîtin. Yanî ji xêrî tengaviyê miletê Sûrî tê de ev erdhejandina hatiye gelek gelek zehmetî miletê Sûrî wê bibîne û miletê Sûriya îro roj bi hewceyî tefîla emeliya siyasî û helek siyasî zû Bi qediya Sûrî bi giştî re bê dîtin û evaya jî bi rastî mujtemeyê dewlî berpirs tê de û muareze berpirs e û çi kesê ke karibe di vê meselê de divê neşatek bibe ji muareza Sûrî ji mujtemeyê dewlî emeliya siyasî li Sûriya deh bidin ev nîzamaya ev nîzam nekare xizmeta milet bike bileks bêtir tengaviya û zehmetiya tînî pêşiya Baş, eger siyasî îro ji her tiştî muhimtir e. Eger li ser asta rêxistinî mamoste, yanî we behsa wê çendê kiriye ku endamên endamên Emîndariya Giştiya nû hatine hilbijardin, mekanîzm û aliyet çawa bûye eger li ser wa biryara rawestê? Yanî ême ji xwe piştî kongir bû biryar ew bû ku emaneta giştî yek nû ji Encûmena Niştimanî Kurd re hate hilbijartin. Ji hemû pêkhatê encûmen bi cî dibe. Yek jê her partiyek ji Encûmena Niştimanî nûnerekî wê na divê Emîndariya Giştî de ye. Di do çar nûner ji ji yanî temsîla jinan dikin, sê jê temsîla xorta dikin. Ê di jî ê serbixwe ne yanî hevalê me yê serbixwe di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de ne. Edet dibe 37. Yanî em 17 17 tenzîmat in, 17 û 17 34, di do sê jî ji serbixwe jî lê zêde bûne. Yanî nûnerê jinan e, nûnerê xorta in her partiyekê nûnerek û ê di ji musteqilî serbixwe serbixwe tên pêkanîn. Di du nûner ji Efrînê, di do ji Kobanê û Girê Spî û ê di jî. Ji Cezîrê me muhawele kir û wilo jî derket tiştekî baş bû. Her bajarekî, her deverekî nûnerekî wê divê emîndariya giştî de hebe. Tu deverê, tu dever bê nûner tune bin divê emîndariya giştî de. Vî şeklî hat lidarxistin emîndariya giştî. Derbarê yekrêziya navmala kurdî mamoste enekese pêwîst e ango di çi plana wê de yê di pêşerojê de ku ew yekrêzî çêbibê? Yanî îro di vê tengaviya han de miletê me giş dawedariya yekrêziyê dike û ne meqûl e di vê wextê de endamê Encûmena Neştimanî ya Kurdî di zindana de bin û di hefsa de û bi çavkirî bin daîman. Ne meqûl e. Yanî îsbat dike ku di fetra çûyî de Yek alî nikare îdara mentiqa û deverê kurdî birêve bibe. Yek alîtiya PYD ku bi serê xwe yanî bi serê xwe îdara vê deverê dike wek siyasatê xwe dike li kesî guhdarî nake, feşelek li ber çav peyda bû, do bû yanî we gişa dît ki nikarîbûn ew Musaedatê ge wacib bû bişînin û xwestin bişînin jî kesî ewana yanî rê nedan wan tev ku ê rê nedan wan ne ne tiştekî baş dikirin ke rê nedan wan ev alîkariya ji feqîra re bû ji xelkê re bû lakin yekalî nabe sebebê ku em karibin li ser kevin ne di warê siyasî de ne di warê îdarî de. Lê vegerek divê ev yek alî çênabe, divê Encûmena Kurdî şirîkekî heqîqî be, divê em li hev vegerin, divê îdarak teşarukî heqîqî di nav hemû mukewînatê siyasî û deverê de ava bibin, divê hîwarek cedîd vê meselê de hebe, ne bi mentiqê zordariyê ev karaya bê kirin. Spas ji bo Mamosta Neamed Dawud endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî gelek spas.